Şeklê kevoka aştiyê bi aliyê hundir ve hatiye qirifandin û dûmana sor jê hiltê. Li hemberî vê dûmanê pênc hêkên qelew. Pênc dewletên herî dewlemend radiwestin. Tawankarê qurfandina tevgera aştiyê diyar e. Hemû welatên dinê bûne qaşilkên perçe bê bandor mane.